Dubare beyanî baş, silav û gulav ji navenda Radyoya Bûyer FM. Kesên li me guhdar dikin, kesên nû beşdarî me dibin. Hûn li bernameya Gulava Sibehê bi şêweyekî zindî û rasterast guhdar dikin. Ji bajarê Qamişlo kesên ku hûn li me dişopînin dirê weşana me ji xwe me dest weşana xwe kiriye ji demjimêr 9:15 yê sibehê ji xwe bernameya Gulava Sibehê li beramberî we ye. Silav bo we tevda kesên ku hûn nameyan jî rê dikin. Wekî me da diyarkirin dê hevpeyvîna me îro li gel Mamoste Mihemed Salih Ebdo Hevserokê Desteya Fêrkirin û Perwerdeyê li Herêma Cizîrê dirê xeta telefonê re bi şêweyekî zindî niha li gel min e. Roj baş. Roj baş mamoste. Roj baş. Spas bo vê derfetê destpêkê birêz Mihemed Salih. Destpêkê mamoste hûn ji me re behsa tedbîrên Desteya Fêrkirinê bikin di çarçoveya rûbirûbûna vîrusa koronayê. Silav ji we re û ji hemû guhdarê we re. Zor spas. Bi rastî fêrkirin, perwerde bi riya a mubaşir bi gelekî çêtir e. Heta dema me îro ew riya bêtir çêtir e. Lakin ji ber korona û hal û nexweşiyek vê demê derketin û qedexekirina derketinê ji aliyê Rêveberiya Xweser ji bo parastina tenduristiya xelkê me dît a rast ew e em herin xeta bedîl. Xeta bedîl jî ev xet her kes nas dike û kevn e, ne ne tiştekî nuh e. Di riya telfizyonê re, di riya înternetê de û di heme dewletê alemê ev xeta bedîl heye yanî ji fêrkirina a mubaşir a mamoste li hember xwendekara bisekine. Lê ji aliyê me de ji ber ku nema mumkin e Riya berê a mamoste û xwendekar bên dibistana em ana kar dikin ji bona xeta bedîl. Ew jî ana mamostê me waneya tescîl dikin yanî dersa tescîl dikin û amade xwe amade dikin ki van dersanê hanê li ser telfizyonê û li ser internet biweşîne. Ji xwe te dest pê kir, tu behsa vê projeyê dikir, dixwazim em horgiliyê wê piştre nas bikin. Gelo hejmara şagirt û xwendekaran çend e her wisa hejmara dibistanan li herêma Cizîrê em nas bikin? Jimara xwendekarê me di Cezîrê de 230,000 bûn di îsalê de û a mamosta 19,500 bûn. 19,500. Belê. Hejmara dibistanan birêz? Jimara dibistana Di esasê wê de 2225 dibistan bûn. Lakin hinek dibistan piştî dagirkeriya Tirkan jê derketin. Bûn reqema wan 1850 dibistan tişkî bûn yanî. Belê. Birêz Mihemed gelo dibistan û zanîngehên li Rojava em bêjin hatine paqijkirin an ku teqîmkirin? Heme navendê perwerdê ê mezin hatin paqijkirin û mamostê me di di heme dera de di bajar û gunda de dibistanê xwe paqij kirin. Êg beledî û û desteya tenduristiyê nikarîbûn çi bikirana nik paqij bikirina. Mamostê me li rabûn av anîn tev klor tev lê kirêne û hemû dibistanê me paqij kirin û hazir kirin. Belê. Hemî dibistan û zanîngeh hatine girtin. Gelo piştî biryara çembera hatûçûnê an jî hîn dewamekî demekî bo rêveberan û tîmên wanedayînê heye? Na na kesek dewam nake, kesek nar ne zanîngeha û ne dibistana. Lê yanî heger tiştekî wilo girîng çêbibe şexsek her rayê ji tiştekî bîne mumkin e yanî çêbibe. Ema qedexeyê vekirina zanîngehê jî û vekirina dibistana jî. Ez bêm ser belê. Bêm ser pêvajoya ku we dayê destpêkirin. Desteya Fêrkirinê ji xwe li Herêma Cizîrê ragihandiye ku wê bi şagirtan re online an ku di rêya înternetê re têkiliyê deyne. Hûn bikaribin behsa hûrgiliyên vê projeyê bikin birêz Dengê te baş nehatine. Min got em behsa wê pêvajoya ji xwe te dest pê kirî. Niha te behsa wê jî dikir ya wana dayînê di rêya înternetê re. Hûn behsa hûrgiliyên wê ji bo me bikin. Belê, berî her tiştî di riya telfizyonê re ew ê telfizyona Rojava heme waneya biweşîne. Di rojê de çar wane di dema sibehê de û mumkin çar wane jî di dema êvarî de çêbibe. Di destpêkê de em ê wê dest pê bibe bi qonaxa navîn û amadehî yanî î'dadî û thanewî mê dest bikin. Di dûv re wê ama bê qonaxa seretayî bê amadekirin. Yanî birêz Mihemed Salih wê di riya TV re bê weşandin ne li ser rûpela we wekî desteya perwerde û fêrkirinê? Na na di riya telfizyonê re ew ê bê weşandin. Û di di xuta me yî adinê em ê li ser Facebook, li ser internet em ê bela bikin, li ser heme ciyê em karin bikin. Yanî biweşînin ser. Lê lê yanî gelemne hene li pêşiya me gelema bêtir a kehrebayî. Ji ber kehreba ne timîn di her yanî di her wextê de hazir e. Evaya pirsgirêkekê em çawa em ê bixwazin çareser bikin, wê çawa çareser bibe ana em di nav xwe de dişêwirin ji bona vê ya. A dinê ev ev terîqe ev riya hanê Dibê xwediyê malbata xwendekar pêr alîkar bin. Cew jêr hazir bikin û heta birayê wan, xwehê wan, bavê wan karibin alîkariya xwendinê jî bi wan re bikin ew ê gelekî baş be. Belê. Ev proja hûn dest pê kiriye em bibêjin ketiye warê cîbicîkirinê yan na? Dengê te nehatine. Projeya we em bibêjin dest pê kirî ketiye warê cîbicîkirinê an ku tenfîzê? Na, hîn neketî tenfîzê. Anha mamoste waneya tescîl dikin. Yanî dirûsa tescîl dikin. Bes yanî komek ji dersa tescîl bibe wê dawî bê weşandin. Yanî birêz Mihemed niha wekî komîte em bêjin û hatine amadekirin ku di riya înternetê re têkiliyê bi şagirtan re bikin, şagirt jî çawa li vê mijarê dinerin? Di dema wê de em dest pê bikin me îlanata bela bikin. Me îlanata bela bikin ji bona her kes hayê wan jê hebe. Dema dersa wê kengî bi, îro çi ders çi ders hene ê kîja refîne yanî wê çaxê ew ê di wextê de wê bê xuyakirin. Ema tefasîlê deqîq ana li cem me tune an ji ber ana tê nîqaş kirin. Ema biryar pê tune yî em ê yanî bi tefasîla em ê çawa bikin. Bes hazir bibin berî wane biweşînin ev tefasîl wê bê elan kirin. Dixwazim vê jî bipirsim, projeyên we an ku planên we çi ne di derbarê sîstema xwendinê ger heyema çembera hatûçûnê dirêj kir? Wala min dengê te hevkî qels Ez dubare dibêjim, planên we çi ne di heger em bibêjin derbarê sîstema xwendinê ger heyema çembera hatûçûnê dirêj kir? Di her halî de em ê heger dirêj bike, dem dirêj bike, em ê bimînin dersa waneya bi vî rengê hanê bidin. Û di asasê wê de berî van hezir û berî salekê jî proja me bi vî rengê hanê hebû, em têkevin riya bedîl. Ji ber ne ne dijî hevdû ne. Xwendin yanî alîkarî mamosta re yê. Ji kem di gelek dewletê dinyê hene, dibistan jî hene. Lakin ji bona xurtkirina xwendekara ji dêvla dewre xwendekar herin dewra dewreyê taybet yanî ev terîqe hebû yanî û ev proje li cem me jî hebû projeyê me. Li gor ez em dîraset dikin ev rê ew ê bimîne mustemir li cem me. Yanî di wexta daxwazten di dawiya salê de ji bona hinek meselen kêmanî di cîkî de hebe li cem xwendekarê me hinek materyal xelas nebûbin dawî bi dawî nehatibin yanî ew ê ev metod berdewam be. Belê. Di dawiyê de spas bona te, di dawî de gotinek dawî ji te bibîzim nameya we bona xwendekaran. Saeta we xweş. Di vê boneyê de ez silava dişînim ji hemû xwendekarê me re, ji hemû mamostê me re. Ew zarokê me ne timîn di dilê me de ne. Em çi karibin bikin ji bona wan em ê bikin. Em nahêlin dirûsê wan li wan derbas be. Di her demê de em ê bixwazin dirûsê wan tewîd bikin û alîkar bin bi wan re û em bi hêvî ne malbatê xwendekara jî ew jî alîkar bin bi zarokê me re. Ji ber ev xwendekar zarokê me ne wek çawa zarokê wan e malbatê wan jî li wan miqate bin û alîkar bin bi wan re. Spas Mihemed Salih Ebdo, Hevserokê Desteya Fêrkirin û Perwerdeyê li Herêma Cizîrê di rêxeta telefonê re tu me re bû. Spas bona veqetandina dema te. Spas ji we re jî. Spas xweş. Guhdar û şopînerên me em xeleka xwe berdewam dikin. Piştî vê navberê li hêviya me bin.